Li Şîrana navçeya bajarê Gumuşxane ya Behra Reş ya Tirkiyê, 12 gundên Kurdên Kurmanc yên Elewî hene ku dîroka hatina wan digihîje beriya 250, 300 sal ewilî. Şîrana ku li gorî çavkaniyên dîrokî navê xwe ji şêran digire, li navenda navçeyê piranî Tirk dijîn û piraniya Kurdan jî li gundan niştecih in û her wiha hejmareke zêde Kurdên Şîranê jî li Ewropayê dijîn û havînan tên vê derê û betlaneya xwe li welatê xwe derbas dikin. Mamosteyê teqawit Bekir Celebê Şîranî ku derbarê dîrok û çanda Şîranê de sê pirtûk nivîsandiye, ji me re behsa dîrok û avakirina vê navçeya piçûk û dîrokî dike. Şîran diğer Alevi Sünni. Şîran yek şeş navçeyên Gumuşxane ye û navçeya herî dîrokî ye. Li gorî çavkaniyên dîrokî, navçe sala 1018an de ji aliyê Selçûqiyan ve hatiye avakirin. Di arşîvên Osmanî de navê Şîran wek Şêran derbas dibe. Şêran peyveke Farisî û Kurdî ye. Tê gotin ku Padîşahê Osmanî Yavuz Sultan Selîm vê navê li Şîranê kiriye. Bi rastî navçeya Şîranê ciheke kosmopolît e. Bi sed salan e ku Tirk û Kurdên Sînî û Elewî li vir bi hev re jiyane. Şîran di sala 1925an de bû navçe. Li vê derê hin bermayînên ji Roman, Urartu, Hîtît, Selçûqî, Pontus û Osmaniyan hene. Her wiha dîroknas Bekir Celeb li ser dîroka hatina Kurdên Elewî ji Bakurê Kurdistanê û bicîbûna wan li Şîranê radiweste û dibêje, Kurdên Elewî di rabirdû de rastî gelek êş û te'deyan hatine. Ji loma jî ew zêdetir nasnameya xwe ya Elewîtiyê derdixin pêş. Diyarbakır falan Türkçe, Kürtçesine benzer. Beriya 250, 300 sal ewilî Kurdên Elewî ji ber sedemên cuda ji Dêrsim, Erzingan û Sêwasî koçî vir kirine. Li vir 12 gundên wan hene. Di nav xwe de Kurmancî daxivin. Kurmanciya wan natişbihê Kurmanciya li herêmê. Kal û pîr dev ji Kurmanciya xwe bernedane. Lê belê nifşên nû êdî Tirkî daxivin û xwedî li Kurdbûna xwe dernakevin. Her wiha Elewîtiya wan ketiye pêşiya Kurdbûna wan. Berê Kurdên Elewî rastî gelek nexweşiyan û neheqiyan hatine. Lê belê em dikarin bibêjin ku niha pirsgirêkek wan bi Tirkan re tune ye. Çanda jiyana hevbeşî êdî rûniştiye. Li vê navçeyê piraniya Kurdên Elewî dengê xwe didin CHP û ya balkêş ev e ku Rêveberiya Şaredariya Şîranê di destê Partiya Netewperest MHP de ye. Li Şîrana navçeya Gumuşxaneyê ku 90 kîlometre ji navenda Gumuşxaneyê dûr e, 18 gundên Elewî hene. Ji wan 18 gundan 12 gund gundên Kurdên Kurmanc yên Elewî ne ku beriya 250, 300 sal ewil ji Bakurê Kurdistanê, ji Dêrsim, Sêwas û Erzinganê koçê vir kirine û li vir bûne niştecîh. Mixabin ji xeynî kal û pîran kes Kurdî Kurmancî nizane. Ciwan û xortên nû jî êdî dibêjin em bes Elewî ne, zêde xwe li Kurdî nadeynin. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Şîran, Gümüşxane.